Bêbextî gelî bisilmana û bêwijdanî û bextqulpandin êkê ji edetê serekiyê ciya ya lanetê Xwedê Teala lê bin. Û new'en ma ev rûke ev bêbextî û bêwijdaniyet nav me bisilmana jî daye teyn. Û nexasime di zemanê me yê noke de. Tu dê berê Xwedê sanahî bextê xwe dê li mirovî qulpînin û dê behsê xirab bi ya dikin û dê tohmeta û buhtana û îftîraa dîk mirovê bisilman venin. Eva henê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem em ê cihê şiyar kirîn. Heta heke tu bînî birayê te yê bisilmanê di gunehê de û yê xeletiyê diket û yê bêemriya Xwedê Teala diket, pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem emrê me yê kirî birayê xwe yê bisilman, xwîşka xwe bisilman em sitare keyn. Hedîsekê de pêxember bêjî sallallahu aleyhi ve sellem Men setere muslimen seterehullahu yewmel qiyame. Her kesekê bisilmanekî sitare ket, eyb û illetê wî nederêxît û bo xelkekî nebêjît û bextê xwe lê nequlpînît û bêbextî û buhtana bo çêneket, Rebbil Alemîn jî roja qiyametê dê wî sitare ket. Kullu bnî Ademe xeta, gelî bisilmana eyalê Ademî hemî guneha dikin. Te qenaet hebît piştî wefata Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem û heta roja qiyametê beşerek nayê tê mesûm. Însan hemî baş û xirabê di vê ummetê û zuriyeta Ademî aleyhîsselam yê muerrizî xeletiyê ne û dê guneha kin. Û kes nîne xeletiyê û gunehê neket. Wextê tu dibînî birayê te yê bisilman kete xeletiyekê kete gunehekê sitarek e. Aha wisa xwe bide ber bila alemek nebînîtin. Bila keyfa te bi xeletî û gunehê kesê neyêt. Û bila keyfa te bi şermizariya kesê neyêt. Û bila keyfa te bi şikestina kesê neyêt. Nedîre Xwedê Teala sibehî wê bînte rêka te jî. Ev rûket dîrkeftina me ji dînê me ji Quranê û suneta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya wel me kirî gele cara ne bes em xudanê xeletiyê sitare dikeyn we înnema gehiştiye wê derecê mirovê di berî û yê di bêguneh te'dayî hindek mirovê di bêbext û bêwijdanê teyn tohmeta bo çê dikin û bêbextiya bi dîfetnin. Ev e pêxemberê Xwedê ya sallallahu aleyhi ve sellem yê dibîjît birayê xwe yê bisilman sitare ke û dê Xwedê Teala te li dinyayê sitare ket û roja qiyametê jî.